بینەر و گۆهدارên hêja dema we xweş be kêfxweşim careke dî li gel we bim bo xwendina beşekê ji pirtûka min ya bi navê Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqan e. Vê carê xwewestandin. Besberî em derbasî babetê xwe bibin, dixwazim bala we bikişînim ser YouTube'a xwe. Ev tiştê ku ez diweşînim li ser YouTubeê de dikeve û gelek tiştê din. Min gelek helbestên Cizîrî awaz kirine, gelek helbestê cigerxwîn me awaz kirine. Ez ser YouTubeê de dixim, dixwazim hûn herin ser mal kanala me di YouTubeê de hûn gelek dibêjin dibê nizanim zehmet e em di rêya rabit re derbas bin. Hûn dikarin herin YouTubeê tê li behs xe tê navê mideyne Selam Darî bi tîpê Kurdî. Dema ku tu deyînî Selam Darî dicî de rûpelê me derdikeve, dikare beşdariyê di YouTube'a min bike bihêvî me ku hûn herin wê malperê hûn beşdariyê tê dibikin da ku dengê Cizîrî bêhtir bela bibe li hemû deverê û em karibin milletê xwe tev de bi teva Cizîrî bidin naskirin. Armanca me jê ev e ku em karibin dengê Cizîrî bela bikin him li cîhanê û him jî li nav milletê xwe. Em bêbên ser babetê xwe me got babetên Melayê Cizîrî ê helbestê wî me got me helbestê wî kirine babet. Babeta yeke min ji we gotibû mey li nig Cizîrî. Mey li nig Cizîrî me ji we xwend. Berî çend rokî jî me azarên evînê me xwend ji we re. Îro xwewestandin. Xwewestandin bi erebî jêr dibêjin elmûcahede. Yani ew ked û ew teaba ku tu dike a ku tu bixwaze tu bigihê dilbera xwe evîndar ew teab û ew westandina ku dike ji bo bigihê armanca xwe ku bigihê evîndara xwe. Xwewestandin bêguman rêya eşqê rêyek gelkî dijwar e. Yê ku bide ser vê rêyê gelkî diwesta. Ta ku aşiq bigihêje mirada xwe. û ji ber ku pîroztirîn armanca aşiqan gihiştina yarê ye, vêce hemû karînên xwe dixe min xizmeta armanca xwe de. Çi destê wî hebe dike ji bo bigihê armanca xwe. û gelek rahênan temrîn yani gelek rahênan ser laşê xwe dikirin û şerekî dijwar bi dilbijokê xwe re dikirin. Yani şerê ehwa û nezaat û şehewatê xwe dikirin. Ev rahênana bi laşê ta ku xwe paqij bikin. Da ku serwerî têkeve destê giyan de. Da ku serwerî têkeve destê rih de. û eger ev tişt pêk hat dê mirov berhev be, wê çaxê wê hazir be, wê berhev be û ber bi evînê de here. û ji ber ku agirê eşqê di dil û damarên evîndaran de ne, hedar ji wa re nîne. Xew bi çavê wan nakeve û her û her di kêferatê de ne û dema yarê ev bêzarî li nig Cizîrî dît, dema yarê ev bêzarî
لنگ جزیری دید ببورن لنگ جزیری دید دلی وی دما یاره اف بیزاری لنگ جزیری دید دلی وی پیشوتی بانگ لیکر و او وخوند داکو و ببینه و دلگش ببه بدیدنا وی جزیری دبیجه بزهر خوی شریف خواندم که خزمت کار دیرینی تپر جورو جفا دینت سلوک و سعی و جهدید اف جزیری دبی بزهر خوی شریف خواندم که خزمت کار دیرینی تپر جورو جفا دینت سلوک و سعی و جهدید امین ها بینا شروفه بکن جوار دیلبره بوی زمان خوی شیرین و خواندم و گوت تو بنده کبناره تعبت کی منی ای کبنار و هر تخزمت کریه و تو گل کی وستیایه و تگلک ستم دریا اوینه ده کشاندیه دوی مروف بردوان به دخبات خوده داکو مروف بگهجه آرمانجا خواه وک خوجه خزر به تا مروف مفای ورگره کردان جمیج و گوتنه خو دوی و گو دوی یکو خوی بکه گو بدستوی ناکفن دبیجه جزیری جارد دبیجه اف هالبستاویه ای بخدری را دویت آوا حیاتی بت نصیب دی بسعی و جهد یکسان بن لبالوی روز و شب خزمتا پیره مغانده کت کسی مقصود می شیشه و جاما زجاجه یه دویت دیرت حلب جوري هندي دي كشينت هر كسي طاووس دويت جوهرو درايتيم بيت تركي سر تيتن طلب ازيفي هالبستجار دوباره بكم خزمتا بيري مغاندي كت كسي مقصود مي نامیش پیشید بخوینن ای بخدری را دویت آوا حیاتی بت نصیب دی بسعی و جهد یکسان بن لبالوی روز و شب خزمتا پیر مغاندی کت کسید مقصود می شیشه و جاما زجاجه یه دویت دیرت حلب جور هندی دی کشینت هر کسی طاوز دوید جوهر و درایتیم به ترکی سرتتن طلب امین هاوانا شروفه بکن او کسی بخوازه وک خوجه خزر بگهجه آوا حیاتی دوی بشو و روژه کار و خباتی بیوستان بکن یه بخوازه میه بخوا دوی خزمتا پیر میخانه بکن میخانه خماره ایگو بخواز میه بخوا دوی خزمتا پیر میخانه بکه و هر یکی پیالکه جامع بخوازه دوی بچه حلب و یکو طاووس بخوازه دوی ستما هندیان بکشه و یکو خستکاوی گوهر و در را تنها به دوی سری خواج دست بده هروها اگر تو سرخوش نبی و تجهش نکوی تو ناگهجی آستا ناسوانان تو ناگه مستوى عارفه او ناسوانن کو وشارتو که اوین دزانن و هروها ریا چاره سریه جی دزانن
مروه بلنداهی بخوازه دوی جیشی خو بکبه دا ببه ناسوان دا ببه عارف اف لگور تصوفه دویت جیشی خو بکبه حتی ببه عارف ده اوینه ده مروه بلنداهی بخوازه دوی جیشی خو بکبه دا ببه ناسوان ده اوینه ده و بکبه ریزا اوینداره ده ده بیجه عارف حتى ننوشي جدست مي فروشي غائب نبو جهوشي بيدا نكر ولاية عارف حتى ننوشي جدست مي فروشي غائب نبو جهوشي بيدا نكر ولاية يناسوان اي عارف تاكو مي جدست مي فروشان ونخوا او سرخوش نکوه ناگهجه مرادا خواه بوی آوائی از دو ماهیه بوی بابتی تینم تا دمک بی ام هفدو ببینن بمینن دخیر و خوشیه ده